Belê bîner nêja niha jî em ê vê mijarê gotûbêj û nîqaş bikin. Hevserokê Mala Êzidiyan a Helebê Menan Cafer li gel me amade ye. Birêz Menan dema we xweş be. Yanî niha jî me agahî dan ku pêleke nijadperestiyê ya zêde li hemberî Kurdên Efrînê hatiye destpêkirin. Hevdemî ku her kes bi hêvî ye, her kes dibêje ku em ê vegerin Efrînê û êdî rewş ber bi başiyê ve diçe. Bi gotina te yan jî bi dîtina te sebeb çi ye ku di vê demê de ev qas nijadperestî li hemberî Kurdan hatiye destpêkirin? Belê destpêkê êvar baş, spas ji bo hevdîtinê. Helbet di dema dawî de weke cara borî jî di heyva Nîsanê û Gulanê de jî her çendî ku bangawazî tên kirin ji bona vegera nişteciyên Efrînê yê resen her tim yanî weke fitne weke em bêjin pirsgirêk li Efrînê derdikevin. Ev jî destê mîtê Tirka di Efrînê de heye. Yanî dema ku rêkeftinek tê warê pêkanînê, tetbîqê, rêkeftina dehê Azarê û xalê ku dibêje pêwîst e yanî koçber vegerin warê xwe, malê xwe. Di vê xalê de dewleta Tirk û çeteyên xwe pirsgirêka derdixin. Helbet weke hate gotin jî we jî anî ziman, di vê dawiyê de komeke çete weke xwepêşandanekê çêkirin û gotin em nahêlin Efrînî bizîvrin yanî kesên mustewtin, kesên ku dagirkerê Efrînê îro dixwazin ku gelê Efrînê nezîvrê û peymana angî an jî rêkeftina dehê Azarê pêk neyê ji bona ku di talankirina xwe de û di yanî diz û û revandinê de berdewam bikin. Helbet ev Ev kuştina vî Hesan Efaş evê evê mustewtin yanî hawirde li Efrînê weke lîstokek hate kirin bi silehê kesên sot yanî jê re dibêjin bêdeng hate kuştin. Kesên kujer jî xwe avêtin mala mudîr mintîqa xwe avêtin mala qaymeqamî û û piştre jî ev yekser tuhmet avêtin ser Kurdan yanî ew dibêjin Kurdan kuştiye ji bona ku êlin evê hawirde li Efrînê û nişteciyên ku nû taze derbasî Efrînê bûne yê yê Kurd rabin hev kuştinek çêbe ji bona ku dewleta Tirk dagîrkeriya xwe berdewam bike. Dema ku dibînin Bi rastî yanî di peymanên navnetewî de taybet piştî vera şer'e ji Emerîka tu rola Tirkiyê di Sûriyê de nema û pêwîst e Tirkiye êdî derkeve yanî dema ku hêminî û îstîqrar li Sûriyê çêbibe hîngê kuştinan, fitnan çêdikin û ev kesayet jî yê wan e yanî bi xwe kuştine ji ber ku Dev avête Erdogan berî vê di 2024 de carekê dev avêt Erdogan got em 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 weke segê te ne û tu me dişînê Lîbya û tu me dişînê Ezerbîcanê em nabêjin na ana tu dixwazî me ji Efrînê derxînî weke dev avêtê vêca ev fitne heta ew kesê ragihandinê de dixebitin du kes ji Efrînê baz dan ji ber ku Van çetan tehdîd danê. Yanî mirov pê dihese ku dema ku HTŞ'ê yanî hey'e dixwaze sîstemeke em bêjin aşîtî deyne yanî ber ve sîvîlbûnê here. Bi dîtina te, bi dîtina te birêz Menan, hikûmeta heyî ya li Şamê dikare rewşa Efrînê kontrol bike? Ew îdia dike ku Efrîn vêga di bin rêveberî û kontrola wê de yê. Hûn çi dizanin li hundirê Efrînê? Hûn xelkê Efrînê ne û rewşê ji nêzîk ve dişopînin li hundirê wî bajarî. Belê. Niha hikûmet helbet di bin bandora ev ketaîbê girêdayî Tirkiyê ne, yên çete. Bi rastî rola hey'ê di Efrînê de gelekî lawaz e. Yanî gelek cara avêtine ser mala mudîr mantîqa û tehdîd jî kirine, gef kirine. Yanî mirov dikarê vê nabêjê. Heta ev çete dibê em guh nadin hikûmeta Sûriyê. Yanî musir israr dikin ku dijmantî, talankirin, israr dikin ku. Ti rêkeftinek di navber dewletê û qesedê de çênebe. Ê helbet yanî dewlet mesûl e, berpirsiyar e. Em ana em dibêjin eger tu xwe dibînê hikûmet, tu xwe dibînê te ev weke wezaret çêkiriye, wezareta hundirîn, tu berpirsiyar î. Yanî em em naçin kes bi kes çetaya re naştexilin, em nabêjin ka tu çi dikî. Ji ber ku ew çete ye, karê xwe dike, karê talankirinê, karê dagirkeriyê dike. Yanî gotina me wek xelkê Efrînî em yekser dîrekt em tawanbar dikin rêveberiya ê Heqeşê li Efrînê. Em dibêjin eger bi rastî tu nikarî Efrînê kontrol bikî, ka derfetê bide xelkê Efrînê bi xwe wê wê kontrol bikin yanî. Yanî ev ev çete derketina wan ana nêzîk dibe. Mirov pê dihese yanî. Çawa çawa nêzîk dibe birêz Menan? Çawa yanî derketina wan nêzîk dibe li ser kîjan bingehî hûn xwedî çi agahî ne li hundirê Efrînê? Pirsa dawî. Belê yanî derketina malbetên çeteyan hema nîvê çeteyan weke malbet ji Efrînê derketin ev de dema dawî de yani li 5-6 heyvan Dema ku tenê malbetên ê leşkeran mane ew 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 em bêjin çeteyên ku bi Tirkiyê re malbetên wan mane evana îsrar dikin ku di Efrînê de mînin û rêkeftin bi serî nebe. Yanî meriv çawa zane wê wê dawiya va çetayan were dema ku têkevin Wezareta Hundirîn di bin emir û fermandarê Wezareta Hundirîn de bin Û Tirkiye pêwîst e yanî pêwîst e êdî dem hatiye ku ji dagirkeriya Efrînê û Serêkaniyê berde. Yanî ev weke bangawazî, weke zoreke navnetewî jî li ser wê heye, zextek jî li ser wê heye ku eger aşîtî û îstîqrar û hêminî di Sûriyê de çêbibe, dagirkeriya Tirkiyê ji Efrînê re pêwîstî nîne yanî. Yanî ev fesailê pê dibêjin munfelêt, ev ê munfelêt ana ku nekevin bin kontrola dewletê û teşkîlatin ni çênebin yanî weke artêşeke yanî welatparêzî çênebe, niştimanî çênebe ji hemî pêkhateyan helbet ev ev çete xeter in yanî. Yanî ji ber wê em dibêjin Tirkiye naxwaze îstîqrar û em bêjin aramî di Efrînê de çêbe ji bûna ku berdewam bike dagirkeriya Efrînê lê li gor rêkeftina dehê Azarê rêkeftina dehê Azarê pêwîst e ev çete bên tesfiyekirin yan jî tevlî ew ê bin yanî tevlî hikûmetê bibin û biryarê wê pêk bînin. Menan Cafer Hevserokê Mala Êzdiyan li Helebê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Him agahî û him jî helwesta xwe derheqê rewşa Efrînê de bi me re biparve kir. Spas.